مرحبا خوندوانێ زانیگاتی دەیفراتێ ئەم خێر هاتن ئیرۆ ئەم دەست bi waneyekî nû dikin ji bilî bîrkarî yan jî înhemejîna ew jî zimanzanîye pêşî ez dixwazim bi çima xwest dest bi zimanzanî bikim bixabin zimanê kurdî rewşekî gelekî xerab heye dibe ku piştî 20 sal yan jî 50 sal Kurdiya Bakur ji ortê rabê hin organizasyonên navnetewî dibêjin ki Emrê Kurdî herî zêde heftê sal maye kurmancî gava min vê nivîsê xwend ez gelekî xemgîn bûm ji ber ku ez zanim zimanê Kurdî çiqa dewlemend e, çiqa hêja ye, çiqa qedîm e û çiqa gewne. Lê mixabin Kurd, Êdî, Kurmancî naştewin. Ez karim bêjim li Tirkî de eslê xwe Kurd nêzî 40 milyon heye. Ê got dibêjin ez Kurd im yan jî bavê min Kurd e nêzî 30 milyon heye. Ê got dibêjin ez Kurd im û eslê min Kurd e nêzî 20 milyon. Ê got dibêjin eslê min Kurd e û ez Kurdî diştexilim nêzî 15 milyon. Ê got jiyana rojane de Kurdî diştexilî ancak 2 milyon heye. Mixabin nava dawiya 40 salî de dawiya zimanê Kurdî hat. Min xwast ku wekî Kurdek bi rêyekî zanistî ji we re şanî bikim ku zimanê Kurdî çiqa hêja ye, çiqa dewlemend e, çiqa qedîm e. Gava ez vê tiştê şan dikim bi hev re xwest ku ez ji we re zimanzanî jî bidim hermand. Da ku hûn karibin zimanên xwe bişxulin, serwîna inxebat bikin, serwîna lêkolîn bikin û eger hûn bixwazin zimanên din jî bişxulin. Belê, armanca min hebe. Niha kam dest pê bikin. Aliyê cebê de min hin mijar nivîsandiye. Ez ê vê dersê kin bihêlim, ez ê yek li ser wan herim. Eger têrî nekî em ê dersê dahatî de dewam bikin. Şêweyê van dersan pêşî ew ê hinkî iştexlandin bê, axaftin bê. Dûra em ê hinkî bi kûrahî bikevin nava zimanzanî. Lê dixwazim ez pêşî biaxivim. Pêşî em bipirsin, ziman çi ye? Ziman taybetmendiyek berhemî mirov e, însên e. Ji bilî însên ser wî erdî de ti heywan yan jî tiştên din nikarin zimên biafirîn. Ev taybetmendiyek. Ew rewşawî ye. Lê ziman bi xwe çi ye? Wekî tişkî fizîkî ziman çi ye? Wekî tişkî fizîkî ziman deng e. Ziman tenê nava deng de dijî. û ew deng dibe ji aliyê însan, însên were afirandin. Lê taybetmendiyên wê rêzedengên dengan hene. Gavan deng de dixin, em wana rêz dikin. û taybetmendiyê wa rêzedengan heye. Qil ew çi ne? Yek divê rêzkirî bê. Ne temamî rêzkirî bê, lê divê binêsazîkî nav de hebe. Duyemîn dibe wate navê nav de hebe. Ew rêzedengî wateyan bar dikê milê xwe û dikihêne
هەمبەری خۆ وەکی وینا ئەم بێژم ئەس دەنگی خۆ یاژی تشتێک دخوازم کەسی لە بێژم ئەس وان فکر و واتەیان لەسەر مێژویی خۆدا ڕێز دکەن بنەساز دکەن ستراکچر دکەن کاوا بەدبێژم برەیەکی ڕێزکریش دەبێ من دەرکەوێ وان دەنگان ئەو بەرهەمە کاوا دەنگێ من دگهەیە کەسێ هەمبەری من ji ber ku ew jî însêna wêrê wan dengan birêzkirî dixe mêjiyê xwe piştî rêzkirinê nav mêjiyê wî de binesazîkî çê dibe structurekî çê dibe eger ew structure wekînê structura binesaziya mêjiyê min bê mana wî ew e ku tiştê xwe ez dixwazim jê li pêş gihaye bêne معنا بیاوە کو تشتێک و من واتە خستیە ناو دەنگاندا ئەو کەس وام واتەیان دەستخستیە زمان ناوە دەنگێکی دە دەنگێن ڕێزکری دە بۆ ناک و واتە بار بکەی و بگەینێتە بەرکی هەیە ئەگەر ئەو پرۆسەس ئەو کارەمەشی بریا دەنگان چێ بێ و واتە بگەینێتە بەرکی و بنەسازی و رێزکردن نافتە هەبێ ئەو بەرهەم دەبێ زمان من gelek tişt got ser ziman wekî kurtasiya birastî lê em karin zimanê însên bidin ber zimanîn hin heyvanan wekî mînak çûk balinde balinde jî deng dixî rasteberiya wê rasteberek û nadewate jî heye lê em nizanin ew rêzkiriya yan jî binesazî nav de heye yan nîna êdir belkî wate nav de heye lê ew wate belê birastî digihê hemberî xwe çûkîn din ew nediyar e ji bo yekem nikarin bêjin çûk xwediyê ziman kiya ve bersiva ziman da ez ê niha bîrkariya ziman jî bêjim du remê biqedîne ji ber ku em dixwazin bîne kin bikin gelo bîrkariya ziman bîrkariya zimên ne rasta gelo bîrkariya zimên heye belê heye bîrkariya zimên tişkî çawa ye ew jî wekî bîrkariyên din e ew bîrkarî gelo bîrkarî çi ye bîrkarî ew tiştek û proseyekê karîmeşîkî ye ku pêşî pîvanan datînî dûra ser van pîvanan hin karîmeşiyan prosesan dike ji bo na ku ser wî erdî de hin encama bigirî yan jî hin wateya derxî ji ber ku bîrkariya zimên jî xwediyê hîn pîvanan e û gorî van pîvanan em li ser ziman xebat dikin û piştî wan xebatan em hin wateyan eşkere dikin ser wî erdî karin bêjin bîrkariya zimên jî heye ew jî wekî bîrkariye hasayî ye nava zimannasî da şuxlê rêzmanî heye şuxlê hevoknasî heye peyvnasî heye watenasî heye yan jî lojîk û yek din jî kognitif kurdiya wî nizanin û psikolojî û din jî hene gelek hene hûn karin zimanzanî bixebitin lê nav zimanzanî de gelek beşan e ez naxwazim hin detayî bidim ji we re ez ê dûra serwîna bisekirim lê ez karim bo vê waneyê ew qas besa me eşkere kir ku ziman çi ye bîrkariya ziman çi ye em çima hewce ne bi gorî kurdî em çima mecbûr in
حتا دەرسەکەی دن خۆ باش بنەرن. گەلێک سپاس.